Dem baş, şagirtê menî hêja, dîsa mamosta Kenan Gore ye ji bo branşê bîrkarî refa 10. Wana me çûyî me hevkêşeya ji pila duyem bir bi nenasekî. Vê awayî hatibû nîşankirin a x da komî b x komî c yeksanî 0. Me mercek jêr danîbû go a ne 0 be. Ji ber çi ev merc me danîbû? Dema ku a bû 0 ev pêkhate çû. Em vegeriyan hevkêşeya pile yekem. Me biriya delta çareya wê dîtibû. Delta zagona wê delta yeksan b dam derxistinî 4 hevdanî a hevdanî c. Me got sê rewş jêr hebûn. Delta ji 0 meztir delta ji 0 biçûktir delta yeksanî 0. Dema ku ji 0 meztir bû du çare jêr hebû. X yek x du. Ev na dihat naskirin bi der negatif be komî koka delta belavî du a. X du negatif be derxistinî koka delta belavî du a. Dema delta 0 biçûktir bû çare jêrtin nebûn komka vale. Dema delta 0 bê ev her du çareyê me dibine yek me navê danî bû x 0 yeksanî negatif be belavî du a. Ev riya bêjin giştî ye ji çi hevkêşeya ji pila duyem re bê delta li serê pêk tê. Lê rêne dî hene kintirin zûtir me digihênin çareyê lê merc newa hene. Dema ez rajim a ez nirxê wê bixim yek. Min li vir a danî yek. Wê hevkêşeya me vî awayî dibe. X da komî bx komî c yeksanî 0. Rêk heye dibêjinê riya dahûrandina rasterast dahûrandina rasterast. Ev çi wateyê tê? Dahûrandina rasterast. Li vir şagirtê me nî hêja. Em ê li du hejmara gerin ku komkirina wan derkevê be û hevdana wa derkevê c. X yek komî x du divê derkevê be û hevdana wa divê derkevê c. Wê demê skarim hevkêşeya xwe vî rengê ha deynim. X komî x yek hevdanî x komî x du yeksanî 0. Em bînin x di her du kevaneke de hat danîn. Ji ber çi dema ez werim ve her du kevaneke belav bikim derdikeve cem dîsa x da. Hevdana ve her duka derdikeve c. Komkirina we divê qatê x. Em mînakekê serê nas kin. Ev hevkêşe dan x dam komî 5x komî 6 yeksanî 0. Kam hev re lê meyzenin merc pêk hatiye a yek li vir qatê x yek merca me pêk hat. Ez vegerim b û c. Li vir b cem 5 e û c 6. Ez deh hejmara bigerim. Komî hevkim derkevê 5 hevdanî hevkin derkevê 6. Em werin alîkî lê meyzin. Çi hejmar hene ez hevdanî hevkim bibê 6. Yek û şeş heye û du û sê heye. Ev encama yê şeş e, ev encam şeş. Li vir tiştek dikeve bala yekî de. Çima min ji hevdan dest pê kir, çima em hejmara komkirinê nebin. Ji ber gelek hejmar hene komkirinê bi kar tînin. Yek û çar dibê pênc. Du û sê dibê pênc. 0 û 5 dibê pênc. Ev hesantir me digihêne. Ez vegerim vir. Ev hevdan e. Ez dibînim hêmaya pozîtîf e. Ev tê wata her du hejmarê ez lê digerim yan her du nêgatîf in yan her du pozîtîf in. Ji ber ku di her du rewşa de jî encam derket pozîtîf. Min li vir tiştek nas kir hejmarê min ya pozîtîf in yan nêgatîf in. Ez vegerime vir. Komkirina her du hejmara 5 derketiye hêmaya wê pozîtîf e. Û em zanin di komkirinê de dema ku her du hêmaya wek hev bin, hêmaya wek xwe dimêne. Li vir ez nas dikim her du hejmarê min pozîtîf in. Ez vegerime ve her du hejmara pozîtîf yek, pozîtîf şeş, pozîtîf du, pozîtîf sê. Hevdana ve bû pozîtîf şeş, hevdana ve jî pozîtîf şeş. Her du rast in. Ma ez ji komkirinê tekez bibim. Ez wa komî hev kim. Pozîtîf yek. Komî şeş bû heft. Û li vir cem pênc e. Ev pêk nehat. Lê pozîtîf dido. Komî sê li vir bû pênc. Ev tê wate hejmarê ku ez lê digerim pozîtîf dido ye, pozîtîf sê. Ez karim hevkêşeya xwe vî rengê ha deynim. X komî dido hevdanî X komî sê yeksanî sifir. Li vir şagirtno çi tê bala me di salê çûyî de hevdanek bû sifir Tê wata yek ji wan sifir e. Yan ev sifir e û yan jî ev sifir e. Em çareya xwe berdewam kin. Di vir de me digot ya kevaneka yekê sifir e. X komî do yeksanî sifir wê demê x yeksanî negatîf dido. Û yan jî x komî sê bû sifir wê demê x yeksanî negatîf sê. Em mînakek dî bin. X da derxistinî do x Komî derxistinî çar yeksanî sifir. Berî her tiştî şagirtno em werin merc. Gelo a cem yek e yan na? Li vir a cem di do ye. Mercê me pêk nehatiye. Ez ê çi kim di vir de? Elqateyê nenasa meyzênim di do, di duwa çara. Ev her sê hejmar ji qateyê di duwa ne. Ez karim hevkêşeya xwe tevî belavî di duwa bikim. Hevkêşeya wê bê x da derxistinî x derxistinî di do yeksanî sifir. Em dibînin ku qata Bû yek. Nûr ez vegerim riya dahurandinê. Ez ê li deh hejmara gerim. Deh hejmar ku komkirina wa derkevê nêgatîf yek û hevdana wa derkevê nêgatîf dido. Li vir şagirt tê menî delal. Wek mînaka me yî çûyî em ji hevdanê dest pê kin hesantir e. Çi hejmar hene ez hevdanî hev dikim di do derdikevê. Ji pêvî yekê û di duwa hejmarê yê xwezayî em bêjin nîn. Nûvre me yên vê cehîmeya li wa bela kin. Em vegerin vê dê. Ev hevdan e. Ez dibînim nêgatîf e. Ji ku dê hatiye? Ji pozîtîf hevdanî nêgatîf. Ez vegerim komkirina wan. Her du hêmayê min ne wek hev in. Di komkirinê de em çi dibêjin? Em dê hêmaya hejmara mezin û derxistin di navbera wa de. Tê wate hejmara mezin nêgatîf e û ya biçûk pozîtîf e. Em saxkolînê çêkin li vir. Komî pozîtîf yek. Derxistinî dido yeksanî nêgatîf yek va nêgatîf yek. Hevdanawa bû nêgatîf dido vaye nêgatîf do. Hejmarêm nêgatîf do derket û pozîtîf yek. Ez karim hevkêşeya xwe vî rengî deynim. X komî yek hevdanî X derxistinî dido yeksanî sifir em vegeriyan yan X yeksanî nêgatîf yek yan jî X yeksanî dido. Li vir şagirtê me tiştek tê bala min. Di vê mînakê de jî û mînaka çûyî de me dît hejmarê me xwezayî ne ya tam in. Gelo kert nîn in, kok nîn in, belê hene lê di vê riyê de ew hejmar zehmet di hiş de derkevin. Ji ber vê yekê em li hejmarê xwezayî digerin yan hejmarên Tam. Dema dibê kert, dibê kok, piçikekî giran dibê yan em bêdhij de dernakevê, wê demê em divegerin rêbaza dêlta ya giştî ji te vî re. Şagirtino kar em bi hev re tiştekî nû em nas kin. Hevkêşeya min x dam, ax dam, komî bx, komî c. Ez naxim niha li vir sifir. Têd bû sifir ev bû hevkêşek. Bera niha ev tenê bû. Yani bû raveyek bîrkarî. Mînak x da komî 3x komî dido. Ez ê wilo hêlim ez naxêm hevkêşe. Dema min raşt x ji xwe re hilbijart min nirxek dayê de. Min danî x yek. Ev êksiyek miha di hevkêşeya xwe de bi cih kir. Bû cem yek dam, komî sê hevdanî yek, komî dido, encamayê derdikevê sê do pênc yek bû şeş. Baş, êksiyek, lê gelo ev şeş kî ye? Ma dibê ez bêjim êks e. Êks ji ber min yek biribû. Min bi cih kir şeş derket. Ez ê tîpek nû dimê de navî danî Y. Li vir çi bi mir derket? Hejmara yek bi şeş ve hat girêdan. Em ê li vir deynin yek bi şeş ve hat girêdan. Ez ê yek sifir hilbijêrim. Dîsa min bi cih kir derdikevê Y di do. X sifir Y bû di do. Ez ê x di do hilbijêrim. Bû do da çar. Sê hevdanî do şeş. Komî di duwa bû 12. Di do bi 12 ve hat girêdan. Û wilo. Li vir şagirtno tiştek tê bîra me di refa niha de. Digot têklîk heye di navbera du komkên nevala de girê didê. Ev komikek ev komka didibe. Yek şeş ve hat girêdan. Sifir di do re hat girêdan. Do şer şeş 12 re. Me ji vê re çi digot? Fonksiyon. Bi sembola F yan jî tîpek din dihat naskirin. Di vir de ev hejmar vê ve hate girêdan di riya kî de? Di riya vê de. X dam. Komî 3x komî dido. Ev me jêr digot rêgeza girêdanê. Me sembolek jêr danî, me navî danî bû F x yeksan x dam komî 3x komî dido. F me digot yê fonksiyon fx rêgeza girêdanê. Çi girêdana wa bi hev re heye li cem me ser tabloyê. Em bên wa xêz bikin. Ev tewarî em zanin x, x dabir, li vir y, y dabir, li vir navend bû. Li vir ez çi dibînim? X li vir yê pê ve hat girêdan y wê demê y li vir t fx. Ji ber skarim vî rengî deynim. Dema ku x yek bû, dema x yek bû, f yek derket şeş. F yek yeksanî şeş. Ev cotek rêzkirî dama. X yek Y şeş. Xalekê li vir ji me re nîşan dike. X yek Y şeş. Ev xal dame. Yek şeş. Xala sifir di do cem heye. X sifir Y di do. Bûn di xal. Xala di do û 12 cem heye. Di do û 12. Corê. Ev xalê me yek tewa gihand hev. Xala me dî jî li vir hebû. Me cih kir. Em me jêr em jêr dibêjin grafîka vê raveyê. Tê wata çi me girêdanek di navbera di tişta de çêkir. Em jêr dibê girêdana navbera nirxên x û nirxên y bû grafîkek li ser koordînatê. Li vir navê waneya me îro çareya hevkêşeya me çareya wê ya grafîkî. Tam fonksiyonekê ji xwe rajnê de. Fx yeksan x dan komî x. Li vir şagirtin wek vir me dît. Min çi nirx ji x re hilbijartin, min cem xwe birin. Pênc nirx bin, şeş bin, heft bin li gorî gografîkan were nîşankirin. Şagirtino piştî me girêdana di navbera x û y de nas kir, em werin çareya hevkêşeyê di riya grafîkî de. Dema ku hevkêşeyek da me, ev beşê ha ji vir rajme de ez bêjim x da komî 3x komî du danî yeksanî sifir xist hevkêşek. Lê min li vir çi kiriye? Me daniye fonksiyon. Ev sifir me raştiyê de Me girê da bi fx re. Dema ez têm xêz dikim, di wir de ez nas dikim, hek nirxê x hebin vê nakê dixin sifir yan na. Werin vê mînakê. Dibe x dam komî 3x komî du. Xêzka wê grafîkî ji xêzka grafîkî ji f re di navbera negatîf sê Ta sê xêz bike. Ji nêgatîv sê me dest pê kir. Dûvra nêgatîv di do, nêgatîv yek, sifir, yek, di do, sê. Heft hejmar ez dibînim li cem çêbûn. Em werin her yekî hejmara pêre girêdayî derxin. Sifrê re çi encam derdikevê? Ez di vir de bi cih kim. Sifir, sifir ma di do. Bi negatîf do re hev bû çar. Li vir hevdanayê bû negatîf şeş. Komî di do. Dîsa sifir derket. Bi negatîf yek re ev bû yek. Ev bû negatîf sê. Komî di duwan. Dîsa bû sifir. Sifir re sifir sifir di doma. Bi yek re bû yek komî sê komî do şeş dame. Di duwa re ev bû çar. Ev bû şeş. Ev bû komî do 12 dame. Sisiya re ev bû neh. Ev jî neh komî do bû 20. Em wan ser koordînatê nîşan kin. Negatîv sê di duwa re hat girêdan. Ev bû xale. Negatîv di do sifir re hat girêdan ev xala min î duwa ye. Negatîf yek dîsa bi sifirê re hat girêdan. Sifir bi duwa re hat girêdan. Yek şeşar e. Di duwazdeharan ew li jorê dimêne û sê bîstare bû hêl jortir e. Vir şagirtan bînin xalek di du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Li vir tiştek dikeve bala min hoda. Xêzka me di va xala hemû kara derbas bû. Got min ji vir dest pê kir yan ji vir dest pê kir ti pirsgirêk tune ye. Ez ji vir hatim daket. Xêzka min giha vir, giha vir, giha vir. Kevê bala min ho dema xêzik wê wilo ê û dîse derkevê na lê di refa niha dema çi bir bû tiştek hebû navî parabola bû ya berê bi jor de bû yan jî berê wê binî de bû. Fe ji ber vê yekê dema xêzkam dadikevê digihê vir dadikevê vir dîse bilind dibê. Ma tu xêzkam bi vî rengî hat. Giha vir dîse derket. Li vir em çi jê sûd digirin? Yek dikeve dikeve bala modan û çi girêdana wê bi fonksiyona min re. Baş. Li vir me got y. Dema ez bê y Ev ev fonksiyon ev fonksiyon dema em xist sifir min li vir danî yeksanî sifir. Tê bi wateya fx yeksanî sifir. Ev jî tê bi wata no hevkêşeya me yeksanî sifir. Li vir divê ez li kî bigerim? Li y bigerim. Kengî y dibe sifir. Û em zanin y tewariya ev y tewareya y em were kengî dibe sifir. Û em zanin çi xal ser tewareya x dabir x bê y sifir e. Tê bi wateya divê ez li xalê qetandina xêzikê bi vê teweriyê re bigerim. Çend car qut kirin ev yek ev di do. Nêgatîf yek, nêgatîf do. Ev çi wateyê tê? Ev hevkêşeya me du çare jêr derketin. Yan jî x yeksanî nêgatîf yek û yan jî x yeksanî nêgatîf di do. Va her du nirxê x çi kir? Hiştin ku y bibe sifir. Em werin va xala di vir x nêgatîf di do y sifir e û di vir de x nêgatîf yek y sifir. Ez dixwazim tekez bibim heger ev çareya rast e yan na divê ez vegerim hevkêşeya xwe x dan komî sê x komî do yeksanî sifir. Yan di riya delta de çarekim yan di riya dahûrandina rasterast rasterast çêdibe di hejmar komkawa sê hevdanawa du x komî yek x komî di du yan x yeksan nêgatîf yek va li cem derket bû yan x yeksanî nêgatîf di du. Ev tê wateya çareya min rast e. Em çima vê bikar tênin? Ji bo tekez bibe. Xêzka te rast e yan na. Şagirt me li vir tiştek heye. Xêzka min dema daket daket li vir û bi jor ket. Xwe negihandê X. Ev çi wateyê tê? Nû hevkêşeya me çare nabê yan jî delta Sifir wê biçûktir bû. Lê dema xêzka me daket xwe gihand X, dûvre çû banî de, bû carek tenê ev tewerî qut kir, ev tê wateya delta yeksanî sifir. Heye wilo bê, heye binî de bê, bi vir bê ti pirsgirêk nîne, ev jî heye wilo bê. Gelek ciha de çêdibe. Lê li vir em çi dibînin dema ku bi du xala qut dike ev tê wateya delta sifir mestir. Bi vî rengî me girêdan di navbera hevkêşeyê de û fonksiyonê û xêzka wê grafîkî de çêkir. Heta waneya were hûn di kêf û xweşiyê de bin.